Amet, Amet Diyarbekir, te gula me her car geş kir. Herkesî jî ji te hes kir, te dilê me de cî çêkir. Sûrên Amedê li cîhanê, ji aliyê dirêjbûnê, duyemîne piştê çînê, bi zexm hatiye parastinê. Çar hebin deriyê wana, Mêrdîn û deriyê Çiya, deriyê nû û yê Riha, mîmariya wan jî cuda. Deriyê Çiyê navend e, qedeka mezin di ber de, ewrûmete di nav gel de, cih girt di bîranînan de. Mizgefta mezin li Amedê, dewlemendiyê ji bo çandê, mêvanê wê ji her dertê, heyran dibin li mizgeftê. Mizgefta Silêman Nebî, bîst û heft şehîd sehabî, ciyê wan behîşt be Rebbî, Ameda oldar tu here bî. Ev mizgefta Şeyh Mutaher, minareya çarling li ber, li vir gelek çêbûn bûyer, kabinê re çiyate ser. Qesr û qonax li virê ne, ew li navçeya Sûrê ne, van kolanan dixemlîne, avahiyên dîrokî ne. Li Amedê çend xan mabû, rawestgeha rêwiyan bû, peyvîra wan goriya bû, çayxane taştêxane bû. Li Amedê çend hebek dêr, qedîmin sed salan li vir, ciyên wana kolanên Sûr, bila werin kî merax kir. Amedê pira dehderî, dîrokê de cih digirî, çemê Dîcle tû li virî, çima wisa zû diborî. Ev derbexçeyên Hewselê, tê avdam bi çemê Dîcleyê, ciyê fêkî şînahiyê, behîşteke li dinyayê. Qesra Gazî ciyê geştê, werin ji bo bênvedanê, li hemberê xweş dîmenê, çem û pir û bexçe û çiyê. Pira mala badeyê kevne, sed sala duwazdemî ne, ev girêdayê ferxî ne, merwaniyan çêkirine. Nivîskar û helbestvanan, zav derdkevin ji van deran, ya Amedê dînin ziman, çavkanî ye ji bo êwan. Mala dengbêjan ê we ye, herdem jî li benda we ye, cih kolanên Sûrê ye, ciyê çand û hunerê ye. Şikeftên Amedê navdar, ji birkileyên nemîne bêpar, li Hesûnî sêsed heb jûr, di navê de du heb jî dêr. Li gêrê gora pêxemberan, gelek hene tirbê qencan, pîrozin ji bo misilmanan, hêvî dikin ji wan tirban. Sembola Amedê zebeş, di navê de dendkin reş, hebên wê gir temayê xweş, bikişîne wêneyekî baş. Kî ji we ji Amedê be, dema zaroktiya xwe de, nav zebeşa qewartî de, divê wêneyekî hebe. Kezeba baş li Amedê, tê çêkirin li her wextê, geştiyar ku ji derva tê, merax dike vê lezzetê. Qedayîfa li Amedê, çend cûreyê wana dertê, şîraniya ser govendê, bixwin sehet û qewetê. Xwarinek heye meftûne, di nav de goşt û bacan e, pîçik karê dayîkan e, serê mast û sîr û rûn e. Evîneke Diyarbekir, mamoste cîhan jê hes kir, ji bo Amed helbest çêkir, diyariyê gelê me kir.